Belê temaşevanê hêja ji xwe rewşa deverê rewşeke tevlîhev e. Hevdem hêrişên mûşekên balistiyên Îranê bo ser paytexta Herêma Kurdistanê bi armanckirina sivîlan û hêrişên berdewam şerê ku li deverên sinûriyên Herêma Kurdistanê heye ku bêguman li wir şerekî cephewî di navbeyna çekdarên pkk û artişa Tirkiyeyê her ku tê artiş tê bi sedema hebûna çekdarên pkk niha şer ketiye di nava sivîlan de. Bi nimûne li sinûrê qeza Amêdgê ew gundên avadan jî têne çûlkirin weke gundê Spîndarê, Dêreşê, Mijê êdî gundên din dibe Mehîdê jî digel be Gelaka be Biyawê be gundê Sergelê be êdî ew gundên avadan ew jî têne çûlkirin ke hata rewş di astekî gelekî dijwar de ye. Helbete seredana serokê Îranê jî ji bo Tirkiyê rêkeftin li ser vê pirsê. Em bizan bî rewş çawa ye bi awayekî giştî gelo. Birêz Omer Ozmen ew çavdêrê siyasî ji Diyarbekirê digel me ye. Birêz Omer dema te baş be. Êdî dibe em xwe jî çav yanî em rewşê ji nêzîk ve bişopînîn. Yanî hebûna PKK li deverên sinûrî metirsiyeke cidî bû ser qolatgeh Herêma Kurdistanê çêkiriye. Ji ber ku tunêlan lê did bi keleşê li hember F-16 Tirkiyê şer dike, hêceta didê her ku tê û tê. Û di heman dem de Hewlêrê jî ji aliyê Îranê ve tête mûşekbarankirin. Tu vê rewşê çawa dibînî gelo? Bo ev ezmûne nehate li ber çav girtin. Eger welatên serdestê jî nebin bo PKK hestkariya rewşê li ber çav nagirît. Bo gêçalê pêza pêşmerge diket. Dem baş. Silav û spasiyên xwe pêşkêşê Kurdistan 24 dikim. Spas. Na birayê delal. Ti sedemê PKK nîne ku li herêma Başûrê Kurdistanê li dijî dewletê şer bike. Ji bo çi nîne? Çendîn car berpirsên PKK eşkere kirine ku ewan parastina sînorê Tirkiyê, Îranê, Sûriyê, Iraqê wek biryarekî stratejîk wergirtine. Dewlet naxwazin, serxwebûn naxwazin. Li Bakurê Kurdistanê jî hêzên wan ê çekdarî nemaye. Wê demê gelo li Başûrê Kurdistanê armanca şerkirina PKK'ê çi ye? Yanî armanc nîne, meriv dema şer dike ji bo armancekî pêk bigihîje armanca xwe şer dike. Yanî şer amûrê wî armancê ye. Lê dema armanc winda bûbe nikare şer bike. Lê bi gor min PKK di nav konsepta Îranê ya mîhverê muqaweme daye. Yanî wek Heşdê Şebî, wek Hîzbulaha Lubnanê, wek Hîzbulaha Iraqê ji bo berjewendî Îranê li dijî dewletê şer dike. Ji bo çi? Îran bi xwe rasterast nedikare bi serbazî êrişê Başûrê Kurdistanê bike. Lê Tirkiye endamê NATO ye, ji dewletê Rojavayî sûd werdigire, dewletekî wek Ewropayî tê nasandin, ancak ji dewleta Tirkiyê re hincet çê bibe ku Tirkiye aramî, aşitî û seqemgeriya herêmê xirab bike. Belê birêz Omer, yanî hêza pêşmergên Kurdistanê hêzeke fermî ya Herêma Kurdistanê ye. Ev hêza erkê wê parastina serweriya Herêma Kurdistanê ye. Ev hêza heqê wê heye biçe her devereke Herêma Kurdistanê. Lê PKK bi dehan sal e rêgiriyê li hêza pêşmerge diket, biçîte deverên sinûrî kontrol biket. Lê şûna ku ev hêze biçin niha bi hêceta şerê PKK ew dever ew çiyayê Metînan û Kurajarî û Zapê pir û qereqolên Tirkiyê bûye û hêza pêşmerge jî ku li ser cadeya Zalgeha danît li wê rê jî gêçerê pê diket şerî bo hêza pêşmergên Kurdistanê difiroşît. Kewata gelo bi dîtina te eger derfet bi hêza pêşmerge de ba çûba ew gund hatibane avadankirin, a roj bi vî awayî bît. Niha herêma Başûrê Kurdistanê 2050 de pejirandina Makezagona Iraqê de bû fermî, ket bin statûya Neteweyê Yekbûyî, statûyekî dadweriya hiqûqî ye. Mafê wî heye ku li her bihût ser axa Başûrê Kurdistanê pêşmerge berevaniyê bike. Ev ya tiştekî zagonî ye, tiştekî dadwerî ye. PKK rêxistinekî Başûrê Kurdistanê nîne. Rêxistina Bakurê Kurdistanê ye yek. Aliyê duyemîn rêxistinekî çekdar e. Li gelekî deverê dinya yek Ewropa, Amerîka, Îskandinavya de rêxistinekî terorîst hatiye pejirandin. Ji bo wî jî mafê PKK nîne li ser axa Başûrê Kurdistanê çalakiya bimeşîne. Ev ye yek tê wê vateyê ku artêşa Tirkiyê derfet bibîne ku têkeve axa Başûrê Kurdistanê. Ji bo ku Tirkiye wê hincetê bi kar tîne divê bi got Peymana Neteweya Yekbûyî xala 51 a ez dikarim 30 kîlometre rêxistina terorîst bişopînim. Ji xênê viya ti armancekî nîne pkk. Aliyê dinê dema Îran tedayiyê xwe li ser Başûrê Kurdistanê zêde dike, di heman demê de pkk jî dikeve rojevê êrişê pêşmerga dike. Ev ya baş tê zanîn ku pkk dema îro ji Bakurê Kurdistanê hêzê xwe yê çekdar vekişandiye, di bin sîwana dewleta Îranê de çalakî dimeşîne. Dewleta Îranê jî îro ji formata dewletbûyînê derketiye, wek rêxistinekî terorîst tevdigere. Çawa Hewlêr di bin parastina hiqûqa neteweyê yekbû de ye, Îran ne bi rêxistinê aparat, rasterast bi envanterê xwe yê fermî bi mûşeka li dijî hedefên sivîl çalakiya li dar dixîne. Zarokan dikuje. Belê belê birêz Umer û di pêşhateke nû de do serkomarê Îranê seredana an Tirkiyê kiribû di gel Erdogan civiya bû. Êkê ji bijarên sereke yên vê civînê rûbirûbûna PKK bû. Şerê li dijî wan bû bi taybetî jî ki li Iraqê li deverên sînoriyên Herêma Kurdistanê Îran dibêje em ê gel Tirkiyê rûbirû bibîn. Lê berpirsekê bilindê PKK dibêje mumkîn nîne Îran şerê me bike. Kewata ev seredana gel û rewşa meydaniyê berev çi araste bibe? Fiilen wê guhartinên dramatîk yên bingehî çê bike li pey xwe bîne? Na Îran di fermiyetê de tim wisa dibêje. Divê têkiliyê me PKK re nîne, em sînorê Tirkiyê diparêzin, terorîzma li dijî Tirkiyê wek li dijî xwe dipejirînin, ev ya ne rast e. Ji bo ku Îran bi xwe van çalakiyê terorîst dimeşîne. Her kes pê dizane ku PKK di warê lojîstîk, îkmal, îaşe, cebxane ji Îranê werdigire. Gelek aliyê çay Qendîlê ewa Îranê de. Dewleta Tirk jî tim çawa dike Amerîka, Îsraîl nîşan dide. Ev ya hincet e, yanî ne rast e. Aliyê din berê çend roja berpirsê PKK Duran Kalkan eşkere kir ku got Amerîka dixwaze Îranê dorpêç bike, em rê nadinê. Yanî wek rêxistinekî di bin mîhvera Îranê de tevdigere. Reîsî jî ez bad pê dizanim ku Tirkiye jî viya dizane, pêşwazîkirina Reîsî de jî pirsgirêkekî çêbû. Yanî Tirkiye prosedurekî nivz da pêşwazî lê kir. Yanî ne serokkomar, ne serokwezîr, ne wezîrê kar û berê derve. Wezîrê Civana û yê Werzîşê pêşwaziya Reîsî kir. Belê birêz Umer kewata tu nabînî ev ev xwe jî hecetek be gelo ku pêtir statuya Herêma Kurdistanê bikeve di bin metirsiyeke cidîtir de ji aliyê welatên derdor bi sedema hebûna PKK êdî ev herême bête armanckirin. Bo deh xala divên me peyman çêkirine min demekî berê xwend ew peymana belê. Me got tu nabînî êdî Tirkiye û Îran bi hev re bi sedema hebûna PKK li deverên cuda êdî statuya Herêma Kurdistanê bixine jêr metirsiyeke cidî ya hêrişan de, gefan de. Niha di navbera Îranê, Tirkiye û Basiyê de ji kevintirin de ev heye. Yani ev armanc heye. Yani ji bo ku di perçekî Kurdistanê de statû çê nebe. Yani Serokkomarê Tirkiyê Tayyip Erdogan çendîn car anî ziman got ku her çiqas têkiliyê me û Sûriyê qut jî bûbû lê di warê îstixbaratê de ti carî têkiliyê me qut nebûbû. Yani PKK îro di Rojavayê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê de hatiye cîbicîkirin. Ez wisa difikirim ku bi alîkariya Beşekî nav dewleta Tirk Avrasya, Îran, Pasya Sûriyê bi cî dike û wek di dewsa Pakta Sadabat, Pakta Bexdayê de hatiye bicîkirin. Yanî ev armanc tim heye. Ji bo wê Tirkiye dizane ku PKK ji Îranê piştgirî digire lê ti carî televîzyonê xwe de nayne ziman. Îran jî nayne ziman. Yanî her çiqas Wek li ser rêya Zengezorê wana di navbera wî Îranê de hinekî nakokî hebin jî. Dema mesela Kurd û Kurdistanê dikeve rojevê bi hevdu re pîgar in, îtîfaqkar in. Belê birêz Omer Ozmen gelek spas birêz Omer siyasetmedar li Diyarbekirê. Rastiyê destnîşan nakin.